Seyda wextê ca bo hatî bo manteqê her yek hindava xwe de gazî wana kirin wekû hizb. Gotinê were hîndê çine Kurdistanê. Ev pizmamê min li mala me bî. Navê pizmamê min Şehîd Mihemed Hacî Mihemed e. Nike mala wan Xelîkan e. Ewî negote me jî. Hindî eşqa kurdîniyê di singa me hemiya de bî. Ne bes ya min bi tenê. Eger ez metê xwe bi tenê bikim ne we nîne. Em hemî. Di wî wextî de. Pizmamê min çûbû em pê nehizabîn. Piştî hingê sê roja çar roja teqrîben wê menteqê em berê xwe denê seyara hat seyara hizbê got ve tiştê Mihemedî ne tiştê çi ne berê xwe bidê seyda pantolon hingê alemê li wê dikerinê û qemîs bîn û çakît û ev tiştê to cilkî bû me înatin. Îna babê min panî birazayî bî gelek bi zehmet e babê min gelek girî. Gelek girî. Ku xwe xatirê xwe ji me nexwest. Ev hemîş çi de? Eşqê kurdîniyê de. Mihemed li gel Brahîm Ezo ez nizam ededê we si û çend bîn nayê bîra min. Çiqas mesela anê sala 76ê heta vê gavê seyda ve 45 sal gelek e. Yanî hemî tişt nayê te bîra mirovî. Elmuhim çine Kurdistanê. Wextê çûyîn Kurdistanê hêdî me tiştek ji wana nizanî. Hingê çi telefon ma telefon ev tişte nebîn berez. Wextekî ji wexta em pê hizan em li barega bîn em li meqerê dêrkê bîn. Em pê hizan got sülaqe kurkek dîtire navî navî çi bî navî Xelef Îbrahîm. Ew ji her mîra bî. Ew her dî wê hatine wê dî. Piştî em çûn me pisyar jê kirin. Bextê Xwedê tu çi ji filan kes zanî, li kû dê ne. Tu nabijî ev karîse hate serê wa şikefta bafê şikeft bafê. Ev muşkile hatiye serê wa ewa ele ser sitare kir. Ji ber aîlê tu wana berez. Got înşallah ew jî baş in û dê va roja ên û piştî hingê elmuhim şol şola to nayê te veşartin. Ev hem mecmuayek bî ne ê ku do bî dêne veşartin. Man mane bi wave û axiftinê û ji vêrê deranê derketin hemiyê şehîd bîn. Ji wa çar kes jê verist bîn. Her ji wê şikeftê verist bîn têne xirabdêm ev e xirabdêm wa li vêrê nêzîk e. Têne wêrê. Ala esas xwe li avê bidim silehê xwe ve. Xwe li avê bidin û biçine Sûrî. Tên têne xirab dêm xanî ava dikirin wî wextî. Xanî ev xanî min cem'e nefsê wekî yê min li wêrê jî ava dikirin ser zemanê Sedam. Ne Sedam hingê reîs cumhurî bî Ehmed Hesen Bekir bî. Bes pa hukm jî hemî destê Sedam de bî. Wextê têne wê dê Çind dev ewî heresê û heresê wa bînaata. Çind bijnî me xavîte bextê te hal û mesetê me ev e. Em pêşmerge ne. Û em ji hevalê xwe qetiyayî ne. Heta negotbîn jî em êketî ne. Ne ne ev tişte jî negotin pêşmerge ne û bes. Me divêt tu me li vê avê derbas kî em çine wî alî. Ew dibêjit ma dika dê çawa di we li avê derbas kim. Ez heres im. Ev peyvane ez ê li vêrê me. Miqawil jî birayê ew biraderê ew ê navî çi bî axwatikî doskiya bî. Navî ji bîra min ça wellahî. Dibêje heta bêt em dê bêjinê. We divê de ez dê bêjim we nevêjî çi ne. Dibêje ne ne hema bêjî tiştek tebîî ye. Bêjî belkî ew şêd me xilas kir. Piştî hingê Roja dî radibin çi dikin? Qelabê bi wa têne qelabeyeka man. Qelabeyeka man bi wana têne dibêjin sîlehê xwe hemî bixin bin de û remlê bigirin ser. Bînin em dê çine Mîsil û di Mîsil ez dê we bime Rebîa û di Rebîa re herin Sûrî. Ebdurehman Şingarî û yekê yekê gund sê gundiyê me bîn. Ne gundiyê me bi xwe bes ba mîrayê me bîn. Em jî bi vê terîqê radibin çi dikin? Silehê xwe diveşêrin. Tiştên muhim diveşên têxin di bin remlê de şefera axê tavişte ser û rê têxin çin. Çin hinek dibêjin fayde, hinek jî dibêjin domîs enzam wê vetire nizanim ya bedrî ke enza seytira hikûmetê li wê rê deyna. Dibêjin ka. Bila seyara reqem hinde tabiq kete şarayê. Ev mana sor. Vêca eve çawa mezanî beriz. Eb kaxezê dabîn eyalêt xwe. Wextê roja îdam kin. Eb terîqa kaxezê niho jî îhtîmal heye ew kîtabe mo ye. Def hindeka. Teftêş dikin berê xwe denê aho ve hemî sîlahe û hemî wî dîne. Rabî her çar girtin. Girtin birine Mîsil emrê îdamê deynane ser wa. Emrê îdamê deynane ser wa. Wextê emrê îdamê de got ka we çi divêt metalîbê we çi ne? Got metalîbê me divêt em jî mirovê xwe bibînin. Rabî hinan ne dîv mirovê xwe zilama newîriya bên ji nik hat bîn. Ew ji dizî ve hinde kaxez nivîsî bîn. Got du hal mesetê me ev e em şevalê xwe qetiyayîn. Em ê hatîn xirab dêm ji xirab dêm. Ev xwe te nike min bo te gotî, bi wê xwe tê bi qelabê, em anda seytarê seytarê em girtine. Seytara hikûmetê wan mîniya ne edamê, îhtîmala sibey du sibedê me îdam. Ciya tenfîz. Ewa ew kaxeze niho jî maye, ez dibêjim hê heta vê gavê jî ew kîtabe maye yanî ew axiftin hêşt maye. Hikûmetê ew îdam kirin, her çar. Ew îdam kirin. Piştî îdam kirîn Ew çûn manê hat îdamkirin ew çû. Em dê êne mesela ka em dê çawa zanibin mirovên me li kîrê ha çilê hatin. Em hingê li Sûrî bîn. Ev ê axivnê hêşt em neçûbîn çiya. Piştî me rabî melûmat deqîq me stand gotî babo bi Xwedê mirovê we hemî hatin kuştin. Hemî hat şehîdkirin. El filan şikeftê, el filan manteqê, filan tarîxê hemî hatine kuştin. Eyna cara gotî êketê rabî çi kir? Mecmua doyê hinart. Mecmua doyê ez yek ji wan kesa bîm. Ez li gel Şêx Huseyîn Îsayê birayê min bî. Mamî gê min hebî di gundê Birayîmê Eyşê. Em gelek bîn ji Mîra, Mîsara Şah Hesina. Em gelek bîn welheq. Em mefreze her mefrezeyekî pêk hat. Sa heta 40 kesa re hûn. Se, 150 li wê menteqê. Em carek dî derbas bîn. Em çûne Em ji Dêrikê rê ketin çûne ber avê. Em çûne ber avê em li çopa siyar kirin şev e. Saet dehê şevê li wê menteqê em li çopa siyar kirin û em çûn. Em gihana Seyda nêzîkî a nîva avê cendirme pê hesan. Cendirmê li wiyal yê Tirka. Ev e menteqa endî were rez bo te dibêjim. Cendirme havê te me. Wextê cendirme havê te me êkê di gundê Mistefa Îbrahîm Xox Hingî ew mesûlê me bî yanî mesûlê wecbê bî. Li gel me bî. Mistefa îna gote yê Xudanê Belemê got bizivirîne. Hema baş bî em zivirîn. Heger em nezivirin hema keş me nedima. Keş me nedima. Em rabî carek dî zivirandin em hatin. Em hatine Dêrikê. Berê xwe bide mebde. Wê şevê hemî em nenivistin. Em înatin Dêrikê gotî keş dernekevin ji ber hikûmeta Sûrî û cilkê pêşmergatî û û sa cor û ewê dî û kes dernekevit. Têj bo me înatin. Firavîn meqerî bo me înat qedim kir. Heta bi şev vî wextî hêj biçit. Carek dî em siyara siyar kirin em dêmê re birin. Dêmê tu naçî avê. E. Ser Cizîrê re em çûn. Cizîra Bota. Em ser Cizîrê re di wê menteqê re em derbas bîn. Ê vêca ev axivina bo te dibêjim şixulê roja. Şevê me xwe di verşad nihala de û rojê em rê diketin. Heta em çûne menteqa dibêjinê Oladera. Oladera em çûne wê de. Em çûne wê dil menteqeyek dibêjin Oladere û Şirnexê bîna menteqe û em me pare da her bo me zadî bînin rê bar ba ewê dî ba zad û xwarin û tişt wisa bo me av mişe bî ba. Dê û dê rêber jî li gel me hebîn hindik biraderê goya bîn ewa rêberî nîşan me dikirin xwe min ne şareza bîn. Şêx Husên piştîngî hat em vêce Şêx Husên mesûlê me hemiya bî. Yani ji qîbelê hizbê ve ew deyna bî mesûlê me hemiya. Ema Mistefa Birahîm Xox wekû mesûlê çend keseka heta em gihandin wê dê. Piştîngê Mistefa Xox zivirî. Fetreyekî û zivirî. Êkê digonê Mam Elî Elî Xan Sindî bî. Ew jî li gel me hat feqîr û ê nexweş bî ew jî zivirî. Yani kit kit ew ê nexweş zivirandin. Ev êdî elhemdulillah baş bîn. Em çûne Uludirê, ji Uludirê heta hevalê me yê Wecba Siyê jî hat. Min got te ew êdî wecba êkê bî ya Îbrahîm Ezo. Em ya wecbayê du bîn, wecba sê jî hatin. Em li wê dibîn ededekî baş. Em hatin û hatin û hatin çiya û çiya û şev. Em hatin menteqeyekî her menteqa Şirnex. Ev ce çiya de Tirka. El wê de ca bo me hat gotî babo. Ca bo me hat gotî babo. Ebu Enter gote heger ew bêne nav Kurdistanê em qebîl nakin. Me gotî bo çi babo qebîl nakin. Mam Celal kak Mesûd pêk hatine û mitefiqin û çi di navbeyna me de nîne. Got gotiye ne em ez qebîl nakim. Fela kulen. Em rabîn çûn em gihane dolekî gotî bila mesûlê wan a bên û em mesûlê me em dê li gelê gund dê tefahemekî kin. Mesûlê me Şeh Husên çû. Xwedê ez nizam kî dî bî nayê bîra min. Û hindek li gel Şeh Husên jî çûn. Çûne dolekî em jî wê şevê mane li wêrê û baran jî hûrî tat û sarma. Em man û ew jî man. Wekû qiyada ma qet ew mane li vî alî û em li vî alî nihalê. Cemaet nihalê de bîn. Pêk nekirin. Pêk nehatin yanî li esas. Zivrî. Ji her yek ji me laytekî. Me bi layte di qelem hebî carê me dikin berîka xwe de. Ew layte di qelem bîn. Şeva tariye. Wala dê dê sehbîn pêk nehatin. Elmuhim rêyek dî me dît. Em erdek dî re çûn. Çavê me lê em çine kîrî beriz. Miselisê nabeyna hudîdê Iraqê, Sûrî, Tirka, efo Eyran, Türk Iraq miselis. Roj me kirin roj, şev kirin şev, dê û dê û dê û dê heta em gihane wêrê. Ev jî wext bo divêt hemî bi linga, hemî bi piya. Xwe çi qemare me nebîn, çi siyare me nebîn, çi çi tişt me ne hemî şolê piya ye. Elmûm em gihane miselisê. Wextê em gihane miselisê, em berê xwe dane Dixtor Xalidê li wêrê ye, Elî Eskerî li wêrê ye, Mam Celalê li wêrê ye, Milazim Ewel Umer Milazim Umer digotinê. Ev hemî li wêrê ne û pêşmerge sora evî wextê bije ez bo te dibêjim ededê wa bibîn gelek. Besê çi ye devera sora ne devera bedî devera bedî ne kes ne bes em bîn. Em çûne destê Mam Celal û merhebayên me lê kir û ew jî xêrhatin me kirin û gelek qedrê me girtin û gotin herasetê jî nakin. Çi heraset ma herasetê jî nakin. Hîndê bes rînin û binvin. Çiku hîn westayî ne. Hîn rêyeka dirêj hatine. Ê Mam Celal bi teyarê hatibî. Ê ya me hemî piya bî. Ê manê bi cewaza we hatibî. Durist e ya wî. Û ez dibêjim Fuad Mesûm jî bî. Heger ez nexalit bim. Ev me di wêrî dîtin gelek qedrê me girtin ya hela weselen û her du kesa jî mirîşkek dayê. Mirîşka sax gotî hîn dê bixwe çêken û her yekî pakte ewî wextê pakte Rothman Seyîda Cigara bî. Pakta Rothmana Iraqî. Her yekî paktaka Rothman jî dane me. Vêca em çûne bin wan şikefta de û min serê to hemî şikeftin û nihalin û dar û newdîne. Me bi xwe agir kirin û xwarina xwe me çêkir û me xwar wî û em man teqrîben fetreka dûr û dirêj belkî sê çar heyvan mane li wêrê. Li wê miselesê. Vêca ji ber hindê Mam Celal her fetrekî dihate dev me. Got min derim lay badînekan. Lay Şehsin. Dihate dev me mihadrek da me. Mihadra feqîr û Ev kursî jî nebîn. Ser berekî dinişt me bataniyek bo deyna me jî guh dayê bo me taxift. Yanî ser qeziya kurdî. Heta wext hat dinya sar bî, yekcar vîca sar bî. Em rabî ji wê rê em çûn. Em çûne bo menteqa bo menteqa Rewandiz û vêca gunda ne di bajêre de gunda wê menteqê. Em çûne gunda şevê mexreb piştî mexreb em çûne gunda heta saet çarê sibê em derdiketin. Em derdiketin ê bi xwedê wekîlê min û te bê me çi bî îstirahet nedikir. Ê ew mala em çûne jî feqîra îstirahet nekin em ji tirsa em ji lerza û meîşet jî hingê nebî ne wek vê gavê bî. Kesê xwarin navê kêm bî. Wellahî malek niho jî tê te bîra min carekê em çûne malekî mintiqa Rewanduz. Dirs û doşav. Doşav û don piçkî kirbî navêk de deyna berin piştên gê ça. Jama me heyda me sot. Yani berê xwe bidê feqîrtiya hingê yani gelek bî. Û piştî hingê em ji wê de merhele merhele her em çûn û çûn û çûn heta em çûn em menteqa Pêncîn û Seyd Sadiq û ewê menteqê em çiya de bîn berez. Şar ile me ji dûr ve dîtban, bajêr ile me ji dûr ve dîtban. Nebî tu xwe nêzîkî şari'a bikey. Di wextên gihane şari'a jî lazim e hîn xwe nizm kin heta hîn şari'a derbas bin. Ji ber kemînê di hikûmetê û çete jî wî wextî hengê hebîn. Elmuhim em mane li wê menteqê. Kete wê menteqê Seyid Sadiq û Pêncîn û Hewreman û heta tu bê Hîran û Nazenîn û eva menteqa wextek ji wexta kete di 78 de. Gotî silahê me tên keda me qid wî silahî digirit. Hîn dê çin hîmata silahî, silah dê bo me hêt, hîn dê çine silahî. Heşt doşkê me birine. Got silah bo me hatiye li esas em televîzyonê deynin, çi radyoyê deynin îzge, îzge dengê gelê Kurdistan. Silahê me hemiyê birine. Mîlazim Hesen Xoşnaw kuştine li gel mecmûa wî. Mîlazim Hesen Xoşnaw ji Sûrî hatbî heşt doşkî nadbîn. Zayden zem çend sîleh û ma sîlehî nadbîn, fîşegê, xefîf, romanê wî. Kemîn berayîkê de dey nabîn. Ez bêjim Mistefa Birem Xox jê xilas bibî. Mistefa jî êxsîr bî piştêngî mabîl dev qiyada muweqit. Ez nizanim heta çendê piştêngî pare dabîn wasta mirovê tu. Pare dabîn Mistefa zivirê bî û gotbî Mistefa jî weedê bide tu cayek dî nebî yeketî ew jî gotbî weed. Mistefa piştêngî çû Sûrî û careke dî hate Kurdistanê. Ser mesela me guhîndê çin himayeta ewî sîlehî ken. Ê em gelek hatin em teqrîben 750 kêm zêde nayê bîra min em hatin. Elî Eskerî digel me, Doktor Xalid, Şêx Hisên, Mîlazim Umer yanî ev e mesûlêt muhim yê digel me em hatin. Em hatin mintiqeyeke dibêjinê Masêron. Em hatin kendin wê mintiqê de di zûyîrka bi cem neçûne gundî. El wa zûyîrkan belave bîn. Em ê riniştîne her du keş me ber darekî ye. Em ê cigara ve kêşin hinek çayê li dênin bixwe tiştê wisa hinek nanî dipêjin. Ez berê xwe deme ve siyarek hat seyda. Ka fîşek çawa wisa. Dev û levî wî girtî bî. Hevalê me gotin pa bi xwedê ve êk hema gubal berê xwe da me û hat. Wala me xwe bela vekir. Wala me hewnî dest çavê xwe vekirine wî. Silav kire me. Hat nêzîkî me silav kir. Gotî babo ez ê hatîm şolekî. Me got ka kerem ke. Hevalîkî min got kerem ke te xêr e. Got kî mesolî welî bide Şêx Husên vê diye. Me got herê wala Şêx Husên ha wî henê dira bin zîrê henê de ewa Dixtor Xal de Elî Eskerî her çarin wê riştine. Mîlazim Umer. Got min divê dest biçime wêrê. Min şolê ji wiha ye. Me got yar. Me êk li gel çû heta çû wêrê. Got sîlah li gel te nîne wî got na bi Xwedê sîlah li gel min nîne. Wala rabî çû wêrê. Wala wextê çû wêrê evê axiftinê ez berê xwe demê ew zelam hema li bayê bazî zivirî. Hema li cihê xwe de zivirî. Şêx Husên got bila Amir Mefreze bên. Amir Mefreze min xwe eki digotinê Sîlaqe. Amir Mefreze doyê eki di xêro xêroyê Xwedêdayê Pisê Êzdî bî û yê dîtir jê digotinê Rindî Ehmed ew jî Mîra bî. Esil Batîyan e bes ba nav Mîra de jiyane mehsûb in ser Mîra. Ev her sê mesulê me bîn. Her sê çûn û hatin, em berê xwe denê zû hatin. Me got xêr e guh li xwe lêk bidin. Me got çi ye? Got bi Xwedê qiyada me qet dor û piştê me girtiye. Ne babo gotî belê wala. Wala em rabî me xwe cihaz kir, me xwe lêk da ewî dê dê dê. Me xwe lêk da, me xwe cihaz kir elesas. Yanî me çi tiştê xwe nema yê nan heyî ma nan me li hêla tiştê dosa yanî ew ê hevîrê dikirin deka nan pan tiştê de. Min dî saliyeka reşaşê hat. Ez li serî girî. Ew erdê min gotî Şeh Hisên vêca bû alê sora. Saliyeka xedarê ji wê ve hat. Û xwedê vêca bîteqe. Arpîça deynana me BKC hingê hebîn ev do cevê Tirkî bîn yê wa RPC bîn 60 bî yê wa ev bîn. Wala yê me jî deynana wan. Deynana wan e dê û dê û dê heta teqrîben saet dehê şevê. Me wa berdewam deynayê. Ne ewa çi şiya cî ji ma bistêne, ne me şiyam cî ji wa bistêne. Piştî hingê rabî çi gotin hevalê me got em dê sehib bin. Em neşin cebha vekin û texîr bin û ev alem dê me ji birsa miret. Erê. Em rabîn hatin nihalê derbaz bin nihala jê binê masê ron. Em holê derbaz bin de xewin çiyak muqabilî wêrê me hindî hindeka ji teniştê ve avête me. Li wêrê hevalekî me şehîd bî. Wala em çûn, çûn û çûn û çûn û çûn, em çûne serê zîrî. Serê girik û girikê tu asê bîn. Em mane li wêrê hêdî qiyada ma qet li pê me nehat. Em ji wêrê em ev rastir çûne xwarê, em berê xwe denê Ev mecmuek miseleh li pêşiya me derketin. Em ê di gelî de ne, ew jî ê di gelî de ne. Tu nabêjî li ser çû iltîfafê me bikin, qiyada muwaqit. Çû iltîfafê li dor me bizivirin li esas. Em û ew li singa yek derketin. Ewa bo xwe bazda me jî bo xwe bazda. Ewa xwe da zîra me jî xwe da zîra. Ewa ji wê re tavête me me jî şêrve tavête dê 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 heta şev ser dihatî. Wextê şev ser dihat Ez êdî nizanim ew çi lê hatin. Ew kerbîn û em jî kerbîn. Û me rêka xwe girt û em çûn. Rêber me hebîn, rêberê me goyî bîn. Navê te wana nizanim. Em çûn û çûn çûn wextekî ji wexta em ser hindek zoma vebîn. Teqrîben çar mal bîn, pênc malê zoma bîn, evê xuda nidipazî. Koçerî. Em çendê dibirsîne, wanê nayê ta gotin. Ama nayê ta gotin yê nanek dabû wekî artopek dayê. Wala came Doktor Xalid gotî hemî neçin. Hemî neçin wa zoma. Got hedê hema bila Behdînan biçin ji ber loxet. Bes Behdînan bila sora kes neçin. Ew mane serê zûra. Em evê dî em teqrîben deh mefreza sulaka em çûn. Em çin berê xwe denê seyda bindî beşer bê tê de nînin. Te nav jî hemî revîne. Hema kûnê wa yê li wêrê ew, mastê wa û xwarina wa û semûn kêt wa û barek semûn jî li wêrê bîn. Ew barê semûn ez dibêjim bo qiyada mo qeda dibîn. Pa çi semûn ew xwe hemî çar mal bîn. Ew xwe hemî çar mal bîn. Ma da çil barê semûnan kin îhtîmala wekî harîkariyek bi wan hatî. Wala me ew nane jî înat û hindî mast heyî yî dîv şiyana xwe. Yê me xwarî xwarî yê dê me bo hevalê xwe înat û tîtin ma tîtin ew perkê defterin çi ne. Ew jî me hindek bo xwe înat wala em hatin ji gundî ji zoma derketin şêlkeka birno hate me. Xwedê li wêrê hevalîgê me birîndar bî. Ev fîşek li wêre wî ket. Bes ne ji hestî ket. Ama alve wî de pê wî ket. Ala li me hilgirt. Heta em çone wî bi feqîr her dikulî jî. Bes pa baş bî çi tesîra xwe nebî. Ema ne wêrê ji wêrê vica eva bi roja her merhele merhele eşayîr rabîn. Jîriga, Mamxurê, Gitiyeyê, Pinyanişî yanî gelek eşarî dî bî min nizanî yanî navê wana min nizanî pa em xerîb jî bîn wê menteqê. Her kemîn bereyka me de deyne her me xwe ji wê kemînê xilas dike em da kemînek dî. Roja exîr teqrîben ev axivina ez bo te dibêjim deh roja kişand. Heger zêde jî nebe ez wê nizanim. Roja dehê Em ketine geliyekî de em ê hot çin hema teqrîben fecrê lê de fecrê. Û me hendî ji her du milê gelî avêtine me. Jîriga mam xwe ra. Ne qiyada ma kir. Jîriga mam xwe ra. Ji her du mila avêtin me. Ê em ê di nihalê de ne. Te çi mical nîne. Yanî me hinek dîfa ji xwe kir heta hedekî. Bes gelek hevalê me şehîd bîn. Yek li vê dê şehîd bû, yek li der ê. Yek ser serê xanî yek li erdê pa ferq e. Ewa ji serî çiyayê tavê te me em li deştê bîn. Gelî de. Gelî jî hin ber û ma berê asê nebîn. Gelek hevalê me şehîd bîn. Heta hê nîrûn bibî nebibî îna Doktor Xalid Elî Eskerî ez min ji bîreke mesela Elî Eskerî bo te bêjim. Wextiya matîn şima sêron derbas bîn. Min gote te hevalî me birîndar bî. Elî Eskerî rê xelet kiribî. Ew li gel mecmûayekî ber bi Iraqê çûbîn. Rê xelet kiribîn. Me çi îtîsal ji nabeyna me û Elî Eskerî de nemabî. Hingê ew cihaz ket biçîk bi newê to du kîlometre çû siya nizam hema hind bî. Ê belkî ew 20 kîlometre ji dûrî me ketibî. Çi îtîsal nabeyna me de nemabî. Ew çine Iraqê, bi hudûdê Iraqê li wêrê ev rebiya dibîn, li Elî Eskerî rebiya dibîn. Kureve Iraq e. Cemaetê dibêje qeydê nake em dê xwe teslîm kin DAIŞ ku em ji vê wertê derkevin em dê ne kuştin. Elî Eskerî bêje wela ez nayim. He bila Kurd min bikujin ne hikûmeta Iraqê. Elî Esker gel hindik mirovê xwe kes û karê xwe zivirîn. Evayî dî rabî çi xwe teslîmî Iraqê kir. Iraq jî xwe ew wextî çil kesenekî efû am bî. Heta hedekî tehqîq û pisyar jî wat kirin berdan. Bes Elî Eskerî ferq e taban xwe teslîm nake. Îna Elî Eskerî got ez mustehîl ez xwe teslîm Iraqê. Hema Kurd min xwe nedê min kuj min nakujin. Kurd in û em birayê yek in û Elî Eskerî radibin zivirit kevte destê eşayîra de carek dî. Ew eşayîr radibin girin teslîmî qeda maqit kir. Min gote te em di wê newalê de û ev hemî hate serê me. Ev arîşe û ev xebse û ev qiyamete û kuştin, yek li vê hat kuştin, yek dera hat hate kuştin. Li dera ha birîndbar di, li dera hani birîndar bî. Êna Doktor Xalid gotî hema destê xwe bilind kem dê teslîm bin. Emir da bi emrê Doktor Xalid. An bindî beşerî xwe teslîm nedikir. Kuştin saca kuştin. Me hemiya Rabbî xwe teslîm kir. Me xwe teslîm kir em han negirtin. Ji Behdînan hevalî gêma şehîd bî navî Hesen Mîso bî eslê xwe teya bî mala wî şilikî bî ev girçe pere seyda belêva avê a xelkê wê bî esl bes ew jî wek me aware bî li Sûrî bî. Ew piştî dersoka xwe bilind kirî û xwe teslîm kirî êkî ji va jîrikan zane mam xwe ra hema li ber rawestabî sileke qederê lê dabî kuştibî. Ew mal wêrê û pizmamî gîmjê dibîne Salih. Ew jî fîşekek hal vêre wî ketibî di vêre re havîtbî bes hestî negirtibî. Ew jî birîndar bî destê me de bî me xwe da ber ewî dîtibî. Bin kevşê heta me dibir û tînot me pê wî girê dabî çû derman ma derman nebî. Elmuhim wextê ez dê li ser mewzûê wextê em êxsîr bîn ka çawa. Sê kes hatine min, yekî xwe li tifeka min da. Dua xwe ji pişt ve havêta cantê min. Cantê min wextê de zavîtin canteyê xwe li canteyê dayîn. Ez pişt û pişt li axê dan. Wextê li axê ketim cante elmûm canta birin. Canta birin ewî kîşe ewî kîşe cante çir çir bî. Bawer ke bawer ke fanîleyeke vê rizî tê de bî bawer ke. Û depaniyek jî rizî neşiştî ew nav de bî zêdetir çi tiştê piçek sabîn bî xilas. Piştî hingê rabîn çi kirin? Ku katî ew parê we ji Iraqê bû me çi pare nîne. Ku belê hînî ji Bexda tên we pareyekî hînetî me gotî me çi pare neynande. Axivnek ji me yani welhasil ew ji gane heqetekî em ne ji Bexda tên û ne em hevalê Iraqê ne em dijî Iraqê şol dikin em şerê Iraqê dikin şerê nizamê dikin. Elmuhim ew jî gihane qenaetekî çiku ne pisyar ji pisyar ji geleka kir heçê gola çi pare me nîn. Em êxsîr kirin birin teslîmî em birine teslîmî qiyada muwaqit kirin. Wextê em teslîmî qiyada muwaqit kirîn em birine çemê tiya. Çemê tiya doskî jorî dibêjinê. Mesûlê wê menteqê jî îkî digonî Elf Yasîn. Eh. Zalamek mezin bî ew jî ji Îranê hatibî. Eh. Em teslîmî wê kirin. Em li wêrê bîn îna Mela Sedîq Got babo navê min neyînin hema we navê min îna dê min kujin. Me got em çi navî li te bikin? Gotî navê min Salih e. Me hemiyayê got Salih û Salih. Ha ew mebde bî. Heger min ne me edeba yekî tişiya bêjt eve filan kes e. Me hemiya got gotiye Saliho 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 wextekî ji wexta wext hat piştî çend heyva em li wêrê mayîn şeş heft heyva an kêm zêde nayê bîra min Mela Sadiq rojekî em rabîn wê revî. Wextî Mela Sadiq revî Elîf Yasîn pê hisa wê revî got wellahî wellahî heqê we ê ku demace zil eniya we bidim. Çardehek di ber de bî. Ê me gotî manê me nizanî. Got belê we zanî. We dizanî ev Mela Sadiq e. We bo çi nedigot ev Mela Sadiq e. Me got me nidizanî. E. Elmuhim piştî wê bi çend rojeka isbuek sere borî kêm zêde ez û du pismamê xwe jî revîn ji wêrê. Hê bi hêceta dara. Bi hêceta dara li ser em dara bo xwe bînin em revîn. Em çon û çon û çon û sê çar pênc fîşek jî avêdine me yê di Birnoyê. Bes piştî hingî me xwe xilas kir bi şevê em çon çon me xwe teslîm kir rebî ya hikûmeta Iraqê ew ê rabiyê wê şeve min wê wan sibey em teslîmî na her wê rojê de efû her wê rojê de em teslîmî sersingê kirin. Ev teyara helîkopter. Em birine îstixbaratê. Em çûn îstixbaratê em çûn berê leqa êkil wêrê bî. Salê heftiya de. Em birine wextê em birîn wêrê em kirine bin dereçkê de em hersêk. Ew dereçik bî rêbar ço hat em kir bî bin dereçkê de. Em bin dereçkê de niştî bîn. Me hendî mala Sadiq jî hat. Wey mala ev tu yî? Ewî got wey wew vê dê. Me got wela ma em jî li dewsa te hatîne. E. Me got te xêr e got bi Xwedê nizam zaxwasê naz me vêrê wereqeyekî çi tiştekî yanî teîdekî nizam çi tiştî ji vêrê ez dê bime zaxo. Û hêdî Mela Sedîq newîriya li gel me bax me jî newîriya min gelî baxivin. Hema piştengê Mela Sedîq hat derket xatirê xwe xwest camêr û çû. Piştengê gazî me kirin tehqîq ji me kirin û ew êdî ji vêrê ji deranê tehqîq em hinan ne midûriyet emn el am ya Duhokê. Ew jî her wê her nefs şî tehqîq ji me kirin em minar ne Mîsil. Em minêrin Mîsil, Mîsil menteqa me ye dî. Müdiriyet Emn el Am ya Mîsil em çûne wêrê el wêrê îna tehqîq nefsê tehqîqê ji me dikirin. Ka silehê we ji kîrê û ka hîn ji kîrê hatine û çawa hîn hatine û ev meseîle hemî pisyar ji me kir. Got eger sîleh înat ban we em da herîkî we 75 dînara dinê. Bes we neynate ew ez wekû şexis ez hevalê axayê we me. Hemûdê Emerê Salihî Taş do. Got ez hevalî wî me. Bi seb xate Hemûdê rabî gelek qedrê me girt. Herîkî me sê dînar jî danê û cewazek çi wereqek jî nemûzecek jî dane me. Ji ber seytera edem tearruz dane me. Ji ber seytere me negirt. Cilkê pêşmergatî li ber me bî. Gote sayîqê xwe here be Babitop. Em birine Babitop. Li Babitop ewî em deyne nuhre û zivirî. Me pisyar kir Babi Xelîlkan kû ve ye. Îna yekî gotî here geracê wê li Fêsaliyê. Em çûne Fêsaliyê. Ev geracê elmû em çûn me got wextê tu çûyîn da bi Xelîlkan me deyne. Ê em her sê xerîb in me tu ji ew menteqe nedîte seyda. Ez li wêrî jî nikarim em çûne nav mirovê dixwe fetreyekî. Fetreyekî ra ez rabîm min çi kir mala min sorî bî. Ez rabîm carekî min xwe vedizî ez mecbîr bî dirovê min se xwest. Ez rabîm çûme Sûrî. Ê birayê min li wêrê bî, da min li wêrê bî, biçikê me hev malê me tu vê gavê dibînî hemî Sûrî bîn. Kes Iraqê nebî. Ez rabîm carekî dî çûme Sûrî. Sûrî ez nabêjim te hemî roj ez hatime me fireza û ewî de nana. Me hindik caran me mişareket kir ez li gel Îsa bîm. Îsa min mefreze bî. Îsayê birayê min tu niyasî. Em çûn û hatina me ha eve bî heta întîfadê. Întîfadê ew bî em hatine Zaxo. Em hatine Zaxo bere. Îsa bî mesûlê ji qîmelê bere ve wekû yeketî, hisata yeketî bî mesûl li Birayim Xelîl. Ez rabîm ez li gel li komîta Cemal Yosif. Ez em jê digot nengê komîta Zaxo çend reqemî we nizanim. Ez bîme himayeta Nûrî. Rehma Xwedê lê bid, ne emrê Xwedê kiriye Nûrî. Nûrî Remezan. Yê Zaxoyî bî. Ew Nûrî hindî tibî jî yê baş bî. Ewî hin dîfa ji min dikir, hin dîfa ji min dikir nayê gotin. Em mane li gel êk, mane li gel êk û heta şerî dest avêtî. Mesela jiyana siyasî em wekû ketî li wêrê hikûmetê çi de'm bo me nedikir. Çi de'm bo me nedikir. Bes hizbê. Bes wekû êketiyê. Mesela yê xudan jin ba 200 lîre danê. 200 lîre hingê gelek bî. Û yê bê jin ba 150 danê. Yê min jî 200 stan. Manê min gote te min jin îna û ez çome çiyayî. Yê min jî 200 bîn û yê birayê min jî 200 bîn. Eve 400. Hingê aîla me jî ne wek vê gavê boş bî. Heman pênc bira bîn û xwişkek me he. Yanî meîşeta me yanî gelek gelek baş bî. Ema weko hikûmetê hikûmetê çi alîkarî li gel me nedikir. Bes xelkê wê xelkê Sûriyê ez îtirafê pê dikim gelek gelek ji me re baş bîn. Û xelkê Dêrikê belê e Kurdê Dêrikê. Îmca çi koçera bi çi dêman çi miletek dî bî elmûm yanî gelek gelek baş bîn. Harîkar bîn li gel me. Wekû şexsê Mam Celal Yani alemekî wextê navê Mam Celal tat we keenema ronayek vebî li geliyekî gelek tarî zulumat roniyek hebî li alemê xwe da dora wê roniyê. Yani ser şexsiyeta Mam Celal Mam Celal zana insanek zane bî. İnsanek abqerî bî. Yani teviya ba neviya ba Mam Celal navê xwe hebî. El kura erdê hemiyên ne ser mistewa Kurdistanê. El wê fetrê na min nedîtiye. Wextê hatî Zaxo Wextê hatî Zaxo ez hazir bîm def. Entîfadê ez hatime def. Ê pa ez hatim def got şexsiyel gel bakim no. Wekî ji wî cumhurî. Em em gelek alem bîn em çûn îstiqbala wî. Boçî neda ya Mam Celal Mam Celal ew ji bitir ji Mam Celal tirsa. Ez zanî hedefeka qewmî an kurdatî wa di mêşkî wî de ye. Hezarê wekî min çoba xwe teslîm kiriban û xwe teslîm nekiriba tu tezra. Me şexsek wek Mem Celal ferq e. Însanek zane mu'teref e ser astê duwelî. Ê ferqî alwêr ye seyda. Ê dê çawa mesela bêjit bila Celal Talebanî jî bê xwe teslîm kir. Na. Gotî bi îstîsna Celal Talebanî. Ev Iraq hemî efû. Ê Celal Talebanî tirsa. Celal Talebanî çi mical neda Sadamî. Ji bilên dik mufawazat pê re kiribin, li gel kiribin ew cuda ew îhtîmalek xed'aka siyasî ye. Belê mufawazat li gel kirine ez nabijim no. Mufawazat li gel kirine bes ji ber mesleheta miletê Kurd feqet. Hindek kes vê meselê nizanin bedkene xêr îtar de. Xwenî ne. Şexsê Mam Celal mu'terifî duwelî. Boş boş got heger heqê te nîne tu tu reîs hizbek bî. Belkî tu reîsê Amerîka bay. Ev e boş xwe îhtiraf bi vê axivnê kiriye. Yani tu insanek zaney, insanek fahim e, insanek muwazi ne insanek mesela yani divê man û nemana xelkekî ne diviya daimen Kurd serkeftî bin. Yani bitir qewmiyeta xwe diviya Mam Celal. Boçî neçiya tewqî li ser kuştina Saddam bikir. Reis Cumhurî bî. Ji çi tirsa? Tewqî ser nekir ji ber zerbe li Kurdistanê nekevit. Sibê Kurdistan û Erebistan nebin dijminê yek. Sibê ez biçim mesela Mîsil yekî Mîslayî bên bigurt bikujit. Min ji ber hindê bî. Ji ber mesleheta am bî, ji ber gelê Kurdistan bî, ne ji ber şexsê. Xwe eger abû destê Ereba çi ca nedigayê. Mam Celal gelek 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 ez bo te dibêjim û ez mesûl im bi axivina xwe jî gelek xelkê Sûrî keyfa we bo Mam Celal tat ku însanek siyasî ye. Mam piştî hingî jî hano gelek gelek keyfa we têt min Mam Celal vê gavê nema emrê xwe dê kiriye bo Doktor Berhem. Gelek gelek keyfa we bo doktor têt çimkû însanek siyasî ye û zane ye û mesleheta miletê Kurd e şolê dikit. Xwe ma Mam Celal heta axir nefes bo qeziya Kurdî şol kir. Heta înfîcar bi aqlê wî çêbî. Mam Celal sax û saxlem bî belkî ji min jî saxtir bî bes mesele ne wisa bî mesele hindî gazinde jê dihatin kirin ser mesela qeziya Kurdî û ew desthilat nebî. Mam Celal înfîcar bi serî û çî bîn û heta wê êşê lê da û heta pê emrê Xwedê kir û Xwedê cihî xweş kit ya Reb. Ez duaçî me, ez daymen duayê dikim Kurd her çar parçe bin yek. Dijî va dagirkera, dijî Tirkiya, dijî nîzama Sûrî, dijî nîzama Îranê. Me divêt her çar parçe daymen êk bin û mitefiq bin û înşallah serkeftin jî bo her çar parça ye û înşallah bi vê nevêt jî kiyan kurdî dê hebit. Bi vê nevêt dayman Erdogan dibêjit min. Ez dê hicîmê ke her erdekî kiyan kurdî hebit. Yanî mecmueyeka kurda li kîrî bi dest dê tehecûmê li ser kim û ez qeziya kurdî qebîl nakim bişta pêş jî. Bila min ji vê tiştê yanî em hemî pê bizanibin mesela Tirk dijminê kurda ye. Ne dijminê kurdê Tirka ne her çar parça ye. Yanî diviya em vê tiştê bo xwe deynên yanî me îro kesê xwe nînin. Kesê me em Kurd in em her çar parçe em destê xwe bixin destê yek de yanî hege me her çare destê xwe xiste destê bawer ke bawer ke Amerîka neşite me. Rast e silahê mutetawir e û qewî ye û cêşekê qewî ye bes bawer ke fikr û bîr û bawer ew neşit.